Ji bo yekem car Fermandarê Giştî yê HSD behsa rêkeftina di navbera hêzên wan û rejîma Sûriyê de dike ji bo rûbirûbûna gefên Tirkiyê. Mezlûm Ebdê di kongreyekê rojnamevanî de li Hesekê got, Di danûstandinên dawî de digel Rûsyê wan rê da hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî Minbic û Kobanî bibin. Got jî Tirkiye xwe ji dagîrkirineke nû re amade dike. Daxwaz ji Rûsî û Îran kir piştgiriya Tirkiyê di vê operasyonê de nekin. Di encamê hevdîtinê me û ê dewleta Rûsya de ji bona parastina va herêman bi demê dawê me qebûl kir ku hêzên ya dewletê Sûriyê cihê artêşa Sûriyê ku hinek quwetê xwe din zêde bînê mintîqa herêma Kobanê a Minbicê ku ew jî di cih hêzê hêzê wan di herêma hidûd de sînor de cî bigire. Hêvê me ew e ku wekî caran, wekî dema ku li Efrînê hatî kirin, Serêkanê Tilebet hatî kirin, careke dîtir gelê me, gelê Sûrî bi giştî û bi taybet jî gelê Kurd nebe ew wekî ne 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 nebe mijara a pazarê naber hêzên ê mezin de û ew barê me hew e ku ne Rûsya ne jî Îran va ew ê ew yan jî em bêjin xwestekê Tirkî pêk neyê. Fermandarê Giştî yê HSD di kongreyê xwe yê rojnamevanî de ragihand jî, yek ji armancên Tirkiyê ji vê operasyonê şikandina karê wan û hevpeymaniya navdewletiya li dijî DAIŞ e. Tevî vê yekê jî bi gotina wî, helwesta hevpeymaniya navdewletî ji bo bi dawî anîna gefên Tirkiyê gelek lawaz e. Hewldanên ê ê tehalufê bi seroketiya Amerîka em Hewldanê wan, hewldanekî wan heye, helwestekî wan ê erênî jî em dikarin bêjin heye. Lê belê em dibînin eva ne kafî ye, têr nake. Ji ber ku dewleta Tirk hîn israr dike, hîn jî bi tehdîdê xwe de dewam dike. Ev jî tê wê wateyê ku ew helwest nebe astê ku êrîşê Tirkiyê bisekine. Derbarê şerê li dijî DAIŞ'ê Fermandarê Giştî yê HSD eşkere kir, operasyonên wan li dijî DAIŞ'ê kêm bûne û ew nikarin li ser du bereyan şer bikin. Tekez jî kir, ew pabendî rêkeftinên sala 2019 an bûne û hêzên wan bi kûrahiya sih kîlometran ji sînor vekişiyane. Berovajî axiftinên Tirkiyê ku dibêje hê jî pkk û YPG li ser sînor e. Biryar e jî li nozdehê mehê civîneke sêalî di navbera serokên Rûsyê, Tirkiye û Îran li Tehranê bi rê ve biçe. Çavê HSD jî li wê civînê ye ku tu rêkeftin li dijî hebûna wan li bakurê rojhelatê Sûriyê û rojavayê Kurdistanê neyên girêdan.